Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê bi giştî û bi taybetî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe û rewşa korona ku bi awayekî berçav li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê belav bûye bila zanyariyên zêdetir li ser rewşa Efrînê ji çalakvanê sivîl Mistefa Şêxo wergirim. Birêz Mistefa hevdema te baş be destpêkê de eger tu me re bibêje rewş bi giştî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Ser temaşvan hêja mamosta hêja. Ser çav. Belê wek niha xuya kirî binpêkirin roj bi roj tên kirin, girtin û bace roj bi rojê heye. Ev sê roja sêşema borî belkî ragihandin hat belakirin ser Facebooka parêzerek hat girtin bi navê Neca Aro Elî Aros ew vegerîbû ji Helebê çûbû cem çûbû gundê xwe gundê Kûra. Hat girtin diçû li Reco, li Reco hat girtin ji ber ku çûbû nifîsa xwe çêkê û heya niha jî di zîndana ew ê şerta eskerî de polîsên leşkerî de ye. Roj bi roj binpêkirin heye û roja tewr çetin jî û zehmet jî roja koro ew rewşa korona. Korona gund bi gund, roj bi roj tên yanê canê xwe ji dest didin. Yanê tu gund tune ne di vê demê de tê de niha çar, pênc, du du yanê heya deha çûne. Şare navçe navçe gund bi gund bi korona ciyana xwe ji dest didin û vê derman û kes yanê li rewşa wan xwedî dernakeve. Û ji xêrî binpêkirinê malbatên mesen berî vê malbatê ji şer Baş birêz ez ê li ser rewşa korona bisekinim. Tu dibêje rojane 10 kes yan jî zêdetir Ji ber vîrusa korona jiyana xwe ji dest didin. Ew kesên ku bi korona dikevin nexweşxane pêşwaziya wan dikin, rewşa nexweşxaneyan çawa ye, ew kesên ku bi korona ketine çawa têne dermankirin, têne çareserkirin. Eger zanyarî bir destê te hebin tu bidin. Belê. Du nexweşe hene ê sereke yanî ê reîsî yek dibêjin Meşwa Menar yek jî a Sîna. A Meşwa Sîna Menar yanî kes nikane herê. Ji ber ku û ne asîna, ji ber ku di gava derin û derê oksîjen tune ye, derman tune ne, diktor tune ne, yanî qîmet yanî xizmet tune ye. Kes yanî xizmeta wan nake ji ber ku gelek in, yanî ê vê dikevin gelek in. Bi taybetî jî yanî yanî tiştê tiştê balkêş di vê demê de kurd zêdetir dimirin. Çima? Yan bi umr in, bi umr in, yanî umrê wan, temenê wan dirêj in, zû dimirin û yan jî ew qîmetê nadin, yanî he yanî herin nexweşxaneyên wana, yanî a Ibn Sîna ya a Menar, tu qîmetê nadin, nadin Kurda, tu dermanî nadin Kurda. Ji û heya oksîjen tune yanî, oksîjen bi pera tên kirîn, tune yanî. Û her yek tê mirî jî munezemek hiqûqî, munezemek efen, munezemek duwelî her misteşfakê de korona tê kuştin pera didê wana. Bi hezar dolara, 20,000 dolar didê wana ji ber ku ino korona ev mirî vê misteşfê Yanî tu navendên kerentînekirinê, tu navendên merakizê hecrê tune ne li Efrînê. Ew kesên ku korona dikevin tune ne. Tu guhdan tu guhdan tune ye bi nexweşên korona. Ne derman heye, ne amûrên henaseyê heye. Tune ne, tune. Tiştek tune, baş. Tune, tune. Yani mesela li şiyê roj bi rojê qenebê rojê yek, du, du, sisê, roj bi roj bi şiyê Cindirês, Efrîn, roj bi rojê ciyana xwe ji dest didin dest korona û heya niha ti çareserî nehatî dîtin. Baş. Birêz em ê bên ser mijarek din ew jî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe ye. Ji cejna Qurbanê heta niha pêl berdewam e li gor ku dawîn car mêvanê me got ku bi berawirdî bi rojên berê bi mehên berê hindekî veger kêm bûye. Li gor zanyariyên ber destê we rojane çend malbat vedigerin? Rojane xelk vedigerin yan em bêjin her serê heftiyekê 10 roja çend kes vedigerin ser zêdên xwe? Belê mamosteyê hêja roj bi rojê veger heye lê di vê dawiyê de gelek kêm bû ji ber ku yanî du sebzem sereke hene xelk kêm hat Efrînê kêm bû. Yek bi belavkirina nexweşa korona xelk tirsî a didiyê xelk bi zêtûna mûjîl bû yanî bi Birevkirina micila zêtûna a Sûsiya jî ew zêdetir leşkerên leşkerên Rûsya û leşkerên rejîmê. Li Şehbayê gelek zêde hat belavkirin û rê hat qutkirin û birandin. Ji ber wê vedigerin lê bi şêwekî kêm. Yanî rojê çar malbet, sê malbet yanî vê bi rengî vedigerin. Yanî meselan berî vê 20 heftê diha yanî diho 25 mal efen pênc malbet gihîştin Qestelê Xiziriya ji Tirkiyê ve hatin ketin gundê xwe. Ji berî wê dîsa vegerîn şeş malbet vegerîbûn navçeya Cindirêsê û navenda Efrînê. Roj bi roj he lê ne bi şêweyê du rojê heyvekê du heyva, du heyva. Baş çima dibêje ew kesên ku vedigerin ew derbederên Efrînên ku vedigerin ser malên xwe rewşa wan çawa ye li malên xwe tên bicihkirin yan li bêjin berê xwe didin cihên din? Bi rastî heva hemî derin gundê xwe lê di vir de gelek zehmetîkê dibînin. Yanî berî vê bi rojekê yek ji meydana gundê meydan telefîn dikin dibîn inik vegerîn ze yanî zêvirîn gundê xwe mecera betane, îsfinc, mecera kom kirin girte tê de tê de xew kin. Ji ber ku tiştê wan nehiştin hemî tişt hatin dizîn. Yanî ge ê malê xwe malê xwe bibe vegere mala xwe Ew tiştê tune ye. Yanî ne berrade, ne xesale, ne tiştên kehrebê, ne îsfinc, ne ne betanî tişt tune ye. Gund kom dike jê re dideyê. Ev yek. Û piranî wan jî malê wan nadinê. Dibê em mila erebên awarte derên, mistewtînin derên, paşê em ê pê dinin. Ew jî heyvikê, deh heyva, sê heyva heya mala wan pê dinê. Û carna jî nadin, refl dikin. Yanî em em bi hêvî ne, em bi hêvî ne yanî ê xudan biryar karîbin ji ê vedigerin Efrînê re çareserîkê bibînin. Çi alîkariyên wanan diravî, aborî wan re bikin, tiştî wan re biqedimînin û çi jî malê wan bidin wan. Yanî ev zehmetê gelek dibînin. Belê, zor spas ji bo yî çalakvan Mistefa Şêxo ji Libnanê bi awayekî rasterast li gel me û zor spas li ser zanyariyên te.